Ez ê her li ser milef û faylê Sûriyê mînim. Ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo bi taybetî Birêz Xalid Cebir ku yasanas e li ser destûrê ez li gel axivim. Dîsa nava ku nûketê te kirin ji aliyê nêvdewletî ve Kak Xalid belkî bersiveka wî hebît li ser vê meselê. Kak Xalid hîn bi xêr hatin gelek spas bû hewa. Bila ji hewa bizanim li destpêkê meselen Ewropa rast e hindekî nîgeranî dilgiranî hene lê dilê wê xweş e jî geşbîn e jî tenê ke gulhevkare min zinarî bû. Bi evan guhertinên ku nûke li Sûriyeyê çêbûyne. Min divê bizanim ev piştevaniya Yeketiya Ewropa welatên cîhanê bo Sûriyê di demekî de ku Kurd bi xwe netrazî ne, bo nimûne dek pêkhate netrazî ne. Bawe çi digehînîtin? Yanî hêşta Sûriyê bi hêztir lê nahêtin? Belê dema we û temaşevanê Rûdawê xweş be. Ji xwe yanî em di mijara destûrê de rastî yanî heger em li naveroka destûrê vegerin ew ne destûr hatiye avakirin tenê yanî tersîxa mefhûmekî nû ji dîktatoriyetê hatiye avakirin. Li gorî destûrê yanî heger li gorî tê xwendin û paşre em vegerin jî got ji bo pirsa te yanî ji bo peştevaniya got bi giştî çê dibe heya dawî na yanî ji xwe Yekîtiya Ewropa temam ji navaroka gidindirê Sûriyê çê dibe bi taybet ji mijarê destûrê qet nerazî ye yanî serokwezîrê Fransa jî dabû diyarkirin yanî rastî heya anha bi cedîbûn yanî Ewropa nêzîkî Belkî hinek nêzîkbûn çê dibin ji bona yanî ki bibin alîkar ji bo rewşa xelkê Sûrî û aloziya xelkê Sûrî tê de derbas dibin. Ema heya dawî em bêjin yanî çend go yanî mijara go hikûmeta nû ya Sûrî dide meşandin ne mijara razîbûnê yî li ti aliyê navdewletî bi giştî ne jî di hundirê Sûrî de û ne jî ji derve Sûrî bi giştî ne jî razîbûnê yî ji xwe em dibînin car bi car yanî bi çi rengî yanî nerînên navdewletî li ser hikûmeta Sûrî ya nû tê tê guhertin belkî destpêkê yanî hinek yanî xelk ji van mijarên 14 sala şer û pevçûna gok derkeve rewşekî demokratiyê lê mexabin yanî ya nû ber bi mefhûmê dîktatoriyê dirê yanî di navaroka destûrê de hatibû xuyanîkirin îro heger em li destûrê vegerin yanî dubare car dijî yanî yanî navê Sûriye Cumhuriye Arabiye Sûriye be û ola yanî serokê Sûriye ge İslamî be û mesdara esasî ji qanûnê jî got ola İslamî be gelo me çi ava kir yanî em gihan yanî em dubare rengê Rê Sûrî bi giştî de. Baş e kak Xalid, ji ber ku şebeke gelek ya xweş tîne, bila bi kurtî ev ê pisyarê jî ji te bikem. Destûr destûreka demkî ye bû 5 sala ye. Di van 5 sala da rêyek heye ku pêkhate xwe li gel biguncînin yan jî yanî bi wan paşerojeka reş bînin li Sûriye û Rojava? Yani yani bes ez min dixwest ez jî ez vê yani pirsê bikim. Gelo ev çi dema yani ev yani em bêjin qonaxa demkî gok pê sala dewam bike. Pê sala yani heger em li gorî Amerîka me qas bikin du çar sala de reîsê Amerîka tê û diçi jî. Yani ev e nem mijarekî demkî ye. Ev mijarekî ku bingehekê tê avakirin ji bo dîktatoriyekî nû di hundirê Sûrî de ji ber çend ku pêkhatî hemû di hundirê vê qanûna demkî de di qonaxa demkî de derbas bibin yanî hemû pêkhatî hatine çewsandin, mafê pêkhatiye hatiye xwarin, ti rê û rêbazê demokratiyetê nehatiye peydakirin, tenê yanî rengê tek alî ji bo yanî aliyekî tenê Sûrî ev yanî hemû mijarên demkî gok Sûrî ji dema Kak Xalid gelek spas bibure internet li Qamişlo diyare xirab e. Gelek spas bû zanyarî û şiroveyên hewe Kak Xalid Cebir tu yasanasî ji Qamişlo li gel min bû. Spas.